Li ber bargeha Perlemana Ewropî şaxê Elmanyayê li bajarê Berlînê û bi amadekirin û vexwendina şepêla pêşeroj a Kurd li Sûriyê, mangirtinek ji bo parastina penaberên Sûrî li Bulgaryayê li dar ket. Di mangirtinê de belgeyek radestî berpirsyarên Ewropî bû ku tê de rewşa penaberên Bulgaryayê welat nedin, her wiha yên ku şûntiliyên wan li Bulgaryayê hene hate ravekirin û daxwaza pejirandina wan li Elmanyayê hate kirin. Me lîstak çêkiriye ji wan em bidin Yekîtiya Pargeha Yekîtiya a Ewropa a li Berlînê ji bona gelek jiyana penaberên Sûrî li Bulgarya jiyanek gelekî xerab derbas dikin û divabe Yekîtiya a Ewropa çarakê bibîn ji va penaberê li Sûriyê re ji ber ku Bulgarya jî di wê hundirê Îtîfaqiya a Dublin a ku çêbûye û rewşa gelekî xerab derbas dikin. Tevî ku mangirtin ji bo daxwaza mafên penaberan bû, lê ji bilî du kesên girêdayî kêşeya şûntiliyan beşdar nebûn. Ev yek ji kesên beşdar û endamên şepêlê re cihê matmayîn û pirsê bû. Ez dixwazim eleqel yanî bes xortê ê ku hatine ê ku hatine vir basmê wan ê Bulgarê hene wan venegerîn ji ber ku gelkî gelkî Bulgarê ne baş hemû tiştî re. Yanî tiştek baş tê tune ne ji aliyê xwendinê ne ji aliyê û gelek unsurî tê de hene layê xanê min gelkî lê xistibûn û hema yanî daxwaziya me ne bes wan venegerîn. Ez hatim vê de, ez ricaekê xas dikim ji hikûmeta Elmanya inu bela qel halê min biner, zarokên min di nav agir de ne li Sûrî nin, bela qel tişkî ji min bikin leno li vê de ez gelkî zor im. Çi tiştê ne baş ji min re hatiye ji min şandin wê min vegerîn Slovakya. Ez vegerim Slovakya ez ê xwe bikujim. Ez rastiyê dibêjim. Mirina min wê bi ciseta min bibin Slovakya. Ez ji Elmanya dernakevim. Ne xayeta mesleha min. Elhemdulillah Sûrî gelkî beledê min gelkî baş bû bes ev ev herebê li Sûrî çêbû. Em em mitter bû em Sûrî birevin. Hêjayê gotinê ye ku ji ber rewşa wêran di kampên penaberan de li Bulgaryayê, hin ji wan bi rêne nerewa xwe digihînin Elmanyayê û hejmareke baş ji wan gihane wê. Lê heya anha dadgehên Elman ev kêşe çareser nekirine û metirsiya vegerandina wan ji bo Bulgaryayê hîn heye. Ji ber Bulgarya yek ji wan welatên ku li ser lihevkirina Dublinê navîş kiriye. Piştî ku Dadgeha Berlînê vegerandina penaberên Sûrî bo welatê Hingaryayê rawestand, anha daxwaz bilindtir dibe ku penaberan venegerînin Bulgaryayê, nexasim piştî binpêkirinên dawî di warê mafên mirovan de ji alî Bulgaran ve. Meksîm Îsa, Orient News, Berlîn.